Niha Hevseroka Desteya Perwerdê û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê Birêz Semîra Haci Elî mêvana me ye. Em ê vê mijarê li gel wê gotûbêj bikin. Birêz Semîra dema we xweş be. We di daxuyaniyekê de ragihandiye ku bi hevkariya UNICEFê civînek li gel Wezareta Perwerdeyê ya Desthilata Şamê hatiye lidarxistin. We di wê civînê de çi bi wan re nîqaş kir? Yanî xalên ku bû cihê nîqaşê û hatin ser maseyê çi bûn? We bi çi rengî qedera van xwendekaran li gel wan gotûbêj kir? Dema we jî baş be, dema we û temaşevana xweş be, hinekî deng qut dibe jî. Lê bi taybet ji bo vê mijara hevdîtina me û bi Wezareta Şamê re, bi rastî jî bi tensîqekî ku UNICEFê Ev tensîq çêkir. Hem jî ji ber beriya wêna gelek cara hewldanê me û ku me hevdîtin bi UNICEFê re çêdikir ji bo mijarê hemî xwendekarên Sûriyeyê jî û bi taybet jî xwendekarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo hem meseleyên ezmûnê wan a, qeydkirina wan a, aliyeta qeydkirina van xwendekara em bêjin hem ê bekelorya hem jî ê niha. Ji ber ku qeydkirin em bê li gorî gi hatibû ragihandin wekî sibe 27 ê mehê qeydkirin temam dibe bi dawî dibe. Ema di wan hevdîtê di wê hevdîtinê de û bi vê tensîqa ku UNICEFê çêkir me dikarîbû hinekî aliyekî ku em ji bo qeydkirina we tomarkirina xwendekara hinkî dirêj bikin. Ji bo hemî xwendekar bikaribe xwe qeyd bike û mafê wî ê ku ezmûnê xwe biqedîne bigire. Hem jî aliyê bi rastî jî yanî her ev xwendekar di nava valahiyekê diman hev ev malbatana nema dizanîbûn wê ev xwendekar çawa bikin. Ji ber piştî rûxandina rejîma Be'sê Yanî ev dibistanana hemî wekî rêveberiyên dibistanên ê ku li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, desteyên perwerdê ê li kantonan wekî kantona Cezîrê, kantona Tebqayê, kantona Reqayê ev dibistanana hatin vekirin û ev dibistan ji hêla van desteyên kantona hatin birêvebirin. Ji bo ku em temam bikin ev berdewamiya vê xwendinê û em berdewamiya wê ne ji bo ku ezmûn jî çêbibin li cihê golê ne. Li heremên yan em bêjin kantonê golê dijîn. Ji ber ku bi rastî jî yanî deverên dûr ev xwendekar nikarin herin di encamên ku rewşî ne gelekî vê derê divê meselê zelal. Yanî meselen kesekî ku ji Reqayê be, kesekî ku ji mînak em bêjin ji Qamişloyê be wê li cihê xwe vê ezmûna xwe pêşkêş bike. Rast e. Yanî her her xwendekarek li kîjan kantonê be wê li wê dekê ezmûnê xwe biqedîne. Lê evaya hemî di aliyên ku me nîqaş kirine û daxwazê Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye û hîn jî nîqaş berdewam in ji bo aliyeta yanî mekanîzmeya qeydkirinê wê çawa be, navendên ku ezmûnê xwe lê biqedînin wê çawa bin. Lê Bi israr ku li heremên xwe bin, li cihên xwe bin, navend çêbibin, ezmûnê xwe li wir biqedînin û evaya jî yanî bi têkiliya di navbera Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê û hem jî Wezareta Perwerdê ya Sûriyê a hikûmeta a întîqalî. Yanî ev bêtirî xwe mijarê ê herî sereke ê ku daxwaza me Bi rastî jî ji bo rehetiya vî gelî, ji bo rehetiya van xwendekara xwendinekî bi sala ye berdewam kirine û hem jî ji bo hemî xwendekarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û pêşerojê ewana evana jî hatin guftogokirin. Lê hîn jî hevdîtin, tensîqên bi UNICEFê re di navbera Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê û hem jî Wîzareta Perwerdeya Sûriyeyê de berdewam in. Yanî her car di aliyê mijarekî de lihevkirinek çêbibe lê bi taybet û ya herî sereke ji ber ku ana dem kêm dibe mafê van xwendekara ye ezmûnê xwe biqedînin ji bo bi taybet ji bo vê mijarê em vî karî dikin û rastî jî em bêjin jî Yanî ser asta Sûriyeyê tevahî jî. Em ji bo va xwendekara, ji bo van kesê ku xwendina xwe kirine û pir meselê emniyetê heye, meselên tevliheviyê heye, lê rehetiyekî ku em bikaribin bidin van xwendekarê xwe ji bo ku bikaribin ezmûnê xwe biqedînin bi rehetî. Belê. Ez ê wê pirsê jî ji we bikim birêz Semîra. We got paşeroja xwendekarên Bakur û Rojhilatî Sûrî. Yanê wê di rojên pêş de hemî mijarên din jî bi wan re gotûbêj û nîqaş bikin. Li kêlek vê hindek xwendekar ji vir diçin, mînak em bêjin diçin Şamê, diçin Laziqiyê, diçin Helebê, ew di bin kontrola desthilata Şamê de ye. We yanî ji bo tiştek ji wan xwendekaran neyê yan jî ji bo ku hûn bibêjin ev xwendekar ê me ne we ti mijarekî di vî warî de bi wan re gotûbêj û nîqaş kiriye yan na? Yanî bi rastî dengê te hinekî qut bû. Lê çawa em ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemî xwendekar guftûgo û nîqaş ser hemî xwendekar e. Ji ber îro di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de cudahî di navbera tu xwendekarî de tune ye. Hemî xwendekarên îro Ev dibistan, xwendekar hemî ê Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne, di bin banên desteyên perwerdê ê li kantona têne birêvebirin, dibistan, xwendekar bi vê mebestê û ji ber ku yanî wek min destpêkê cî got ev dibistan hatin vekirin lê bi giştî em digirin dest. Yanî îro roj em hemî xwendekarê xwe digirin dest ji bo pêşeroja wana, ji bo ku ezmûnek hebe ji bo wana û rehetiyekî wana hebe li herêmên xwe û bikaribin ezmûnên xwe biqedînin. Yanî min got jî mijara herî sereke ev bû ji bo vê yekê jî em hatin ku em vê rehetiyê jî bidin gelê xwe, Em vê daxuyaniyekî ku em ji bo va xwendekarê xwe em derxin, ji bo malbatê xwe rehetiyek çêbibe ku ji aliyê me de hewldanê me pir hene ku em alîkariya va xwendekarê xwe bikin û bi rehetî ezmûnê xwe biqedînin. Ji bo vê yekê yanî xwendekarê me jî gerek haziriyê xwe bikin ji bo ezmûnê xwe. Ji bo qeydkirina xwe dest pê ke, paşê jî hazirkirin ji bo ezmûnê xwe. Di demên bê de ji xwe her ku tiştekî nû jî çêbû, em ê bi ku aliyeta qeydkirinê be, her wê bi xwendekaran parve bibe. Navendên ku vebin wê bi xwendekaran re parve bibe. Yanî çi mekanîzmeyên karên ê ku bibin ji bo meseleyên ezmûnên Bekelorya û niha ji xwe wê hemî jî di riya desteyên kantona de û Desteya Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê destnîşan bibe ji hemî xwendekara re. Semîra Hac Elî Hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn, agahî di derheqê civîna we ya li gel Wezareta Şamê bi me re bi parve kirin. Spas ji bo we jî.